دەم باش گۆدارên delal wara Perxudres podcast'te. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê mektubeka Abdullah İncekan radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn li ku bin bi wê mektubê bi we re me. Mîna gelek Kurdên berî salên mîlenyumê hatine dinê, ez jî li gund li çataxa hêjî dikeve nava xewnên min hatim dinê. Wan salan di wê atmosfera gundî da îmkan û îhtiyaca ajotina bîsikletê bi kesî re tune bû. Ji ber vê jî tecrübeya min a bi bîsikletê re piştî em hatin Almanyayê dest pê kir. Di dawiya 1987 da me ji çataxa Tekmana Erzurumê koçî Almanyayê kir û bi qasî tê bîra min piştî sê-çar mehan bavê min ji min re bîsikletek kirî. Nola gelek Almanciyên wê demê yên me jî gelek tiştên xwe ji bazaran dikirîn. Gava li ser israra min bavê min qebûl kir ku ji min re bîsikletekê bikire, me yekşemekê berê xwe da bazarekê. Wek adetê Erzurumê ji wan bazaran re digotin bît bazarı. Carna gelek kurmancên me yên ji serhedê li wan bazaran rastî hev dihatin. Îcar wê rojê bavê min ji Almanekî bîsikletekê destê duduyan kirî bû. Dema em vegeriyan malê ez bi bavê xwe re neçûm hindir û li ber derî li bîsikleta xwe siwar bûm lê min hetanî wê demê nizanîbû bajom. Ez 11 salî û bejin piçûk bûm lê dîsa jî ji xwe xweş bûm. Ji ber vê şüpheya min tune bû ku ez ê zû hînî ajotina bîsikletê bim. Nizanim ev ji xwe xweşbûn yan jî kurretiya min ji ku dihat lê xisleteke minî bi vî awayî hebû. Digel ku fîzîken yekî zeîf bûm. Welhasıl ez li bîsikletê siwar bûm, min nigê xwe yek danî ser pedalê û zvîrand. Hema pêra bîsikleta min bi rê ket û min xwe li ser girt da ku dengeyekê çê bikim. Pêşiya mala me rast bû. Min li wir bê problem diajot. Gava min berbijêr diajot, min nikaribû xwe li ser bîsikletê bigirim. Loma jî gelek wext girt hetanî bîsiklet bû parçeyek ji heyata min. Ez ewqas zêde li bîsikletê siwar dibûm ku carekê du cînarên me yên Tirk di nav hev da xeber didan û yekî ji yê din re digot yaw ev kurik ji sibê ta êvarê li ser bîsikletê ye. Nizane westan çi ye. Bi gotina Hecî Nizametdînê Zonguldakê ez pê hesiyam ku ez û bîsiklet bûne destebira. Ji xwe minê ji bilî bîsikletê çi bikira? Em ji gundê xwe qetiya bûn û me jiyana bajarî nizanibû. Xêncî mektebê ti hobiyek min tune bû û hebû tune bû bîsiklet bû. Piştî salekî duduyan êdî ew bîsikleta zarokan ji min re piçûk bibû. Rojekê em çûn bajarekî dinî nêzîkî me cem pismamên xwe. Gava ez û Şerîfê pismamê bavê min çûn çarşûya bajêr, em rastî bîsikletekê hatin ku erebeyekê lêxistibû. Tekera pêşiyê ji kokê de şikestî bû lê wekî din teze bû. Wisa avê tibûn rastê. Pismamê bavê min got Abdullah ji xwe re vê bibe, tekera pêşiyê bigore, wekî din bîsiklet teze ye. Min biya wî kir. Me êvarê bîsikleta xwe kir erebeyê û em çûn malê. Roja din bavê min çû pirsa tekera pêşiyê kir. Gava vegeriya destvala bû. Ji ber ku bihayê tekerê jiya bîsikletê zêdetir bû. Bavê min got dişûna tekerê da em ji te re yekî teze bikirin. Lê dîsa jî min qêmîş nekir bîsikleta din bavêjim. Ez rabûm min tekera bîsikleta biçûk jê derxist û di bîsikleta din da bicî kir. Bi vî awayî min bîsikleteka ecêb îcat kiribû. Ferqeke mezin di nava her du tekeran de hebû, yek piçûk bû, yek jî mezin bû. Bêyî kompleksekê ez ji xwe re lê siwar dibûm. Demekê min ew bîsiklet wisa ajot. Piştî wextan min dît ku bîsikletên min zêde ne. Min got ez hinekan bifrojim. Em di meheleyeka Tirkan da diman. Almanî jî hê hîn nebibûm û ji bo min lingua franca yani zimanê danûstandinê Tirkî bû. Min li ser kaxizekê satılık bisiklet war
yani bisikletek firotinê heye nivîsî û xast wê bi pencereya odeya me ya qeta zemînê ve darda bikim lê li malê zamp tune bû. Ard hebû. Min çû hinekî ard kir hevîr bi her çar koşeyê di kaxizê ve zeliqand û kaxiza xwe di camê ve kir. Roja din gava dostê bavê min Xalê Husê hat ji ken nizanibû çi bike. Zeliqandina bi hevîr ew dabû kenandinê. Ez teze teze bi wê komedya xwe dihesiyam û şermokî bûm. Me bi hev re kaxiz ji pencereyê rakir û bisikletên min wisa di destên min daman. Piştî qezaya mina bi bisikletê şevên dirêj bûn şevên nexweşxaneyê. Di wan şevên dirêj de zaroktiya min û bisikletên min dihatin bîra min. Xazî min bikaribûya bi bisikleteka xwe ji vî welatê Almanan biajota tekmana zaroktiya xwe, gundê xwe, çataxa xwe. Xazî.